Kolan û qet dibêjin yekîtî, yekîtî, yekîtî. Zinar Ronî. Bi rojan gelê Kurd li kolanan sloganan berz dikin, dibêjin yeke yeke yeke, Kurdistan yeke. Rojava Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Ji Rojava heta Rojhilat, ji Bakur heya Başûr, ji Rûsyayê heta Ekwadorê, ji Fransayê heta Kanadayê. Kurd pêl bi pêl herîkên kolanan û êrişên qirkirin û dagirkirinê yên li ser Rojava şermezar kirin. Êrişên li ser Rojava pirsgirêka Kurd û Kurdistanê careke din ji her aliyê vexist Rojavê. Rewşa Kurdan kete Rojava raya giştiya cîhanê. Di heman demê de li nav Kurdan jî rêbaza çareserkirina meseleya Kurdî bû mijara nîqaşê. Pirsgirêka Kurdî yek ji pirsgirêkên bingehîn ên 100 salan e, wekî pirsgirêka cîhûyan karakterekî gerdûnî wergirtiye. Cîhû beriya 1000 salan ji ciyê xwe veqetiyan, li her derê cîhanê belav bûn. Her ciyê ku lê jiyan, piştî demekê bi komkujî û koçberiyê re rûbirûman. Komkujiya herî dawî jî di şerê cîhanê yê duyem de jiyan. Lêgerîna wan a welatekê jî qet kêm nebû. Dema İsraîl hate damezrandin, hate fikirandin ku dê pirsgirêk çareser bibe. Mixabin, pirsgirêk hîn kurttir bû û didome. İsraîl ji bu cihû rastê êrîşan negin çi hêzeke di ji berê wê heye dixwaze tune bike. Ji bo ewleyiya xwe komkujiyan pêk dîne. Ev rêbaz wisa bidome rojek dê were hêzeke xurttir derkeve û cihûyan qir bike. Kurd jî dê wekî cihûyan dewleteke hişkava bikin, an jî dê çareseriyeke giştî bi pêş bixin. Bi dehan dewletên Ereban hene. Lê ji ber berjewediyên dewletî xwedî li Filîstînê derneketin. Dewleta Farsan heye lê wan rojekê jê rûyê başî û azadiyê nedît. Tirkiye 100 salin di nav xwe de bi mekanîzmaya darbeyê tê birêvebirin. Di rojhilata navîn de niha yek dewleteke demokratîk jî tune ye. İsraîl ji bo em welatiyê xwe dibe baş be, lê ji bo derve tenê xezebê dibarîne. Li pêşiya Kurdan gelek vebijêrk hene. Dikarin daxwaza xweseriyê jî bikin. Ev hemû mafên Kurdan ên rewan e. Lê berî her tiştî divê Kurd di nav xwe de mekanîzmayeke neteweyî ava bikin û li gorî rastiya konjonktûrê tev bigerin. Niha ji bo pirsgirêka Kurdî jî lêgerînên çareseriyê hene. Piştî dawiya şerê cîhanê ji ber ku nasnameya Kurdî nehat qebûlkirin, Kurdan li her derî serî hilda. Encama serhildanan şikestin, qirkirin û koçberî bû. Lê Kurdan ji hebûna xwe tawîz neda. Kurd hem li nav çar dewletên ku welatê wan dagir kirine, hem jî li tevahiya cîhanê belav bûn. Bi demê re pirsgirêka Kurdî ji Kurdistanê derket, bû pirsgirêka Rojhilata navîn. Niha jî bûye pirsgirêka cîhanî. Lê ev pirsgirêk dê çawa çareser bibe. Divê Kurd çi bikin? Ewleyiya Kurdan çawa pêkan e? Li pêşiya Kurdan tehlûkeya herî mezin çi ye? Ev pirs niha ji her demê zêdetir ketine rojevê. Destpêkê divê bêzanîn ku hege hebûnek ji hebûna din re bibe tehlûke, ewleyiya her du hebûnan jî ne gengazek ku dê teqez pêk bê. Hege çareseriya Kurdan ji Tirk û Ereban re tehlûke be, ewleyiya Kurdan jî tune ye. Hege çareseriya Ereb û Tirkan ji Kurdan re tehlûke be, ewleyiya wan jî tune ye. Lewma çareseriyeke giştî hewce ye. Li Rojava ji ber ku eşîrên Ereban zivirîn û îxanet li Kurdan kirin, niha baweriya bi wan şikestiye. Kurd dibêjin em dev ji xwişk û biratiya gelan berdin, xwe bi xwe çareseriyekê bi pêş bixin. Her çi qas Kurd bi îxanetê re rûbirû mabin jî pêdivî bi çareseriyeke giştî heye. Heta niha zêdetir xweseriyên dewletan û parçiyan li ber çavan dihatin girtin. Lê niha pêdivî bi çareseriyeke giştî heye. Divê bêyî ku rastiya herêmê were piştguh kirin, çareseriyeke giştiya Kurdî were bi pêş xistin. Ruhê yekîtiyê ji her demê zêdetir derkete pêş. Hewceya rêxistin, sazî û dezgehên Kurdan, pêşeng û rêbirên Kurdan vê rastiyê li ber çavan bigirin. Rewşa derketî holê ji bo bi pêşxistina yekîtiyeke neteweyî destên wan ji her demê xurttir dike. Ji peyamên tên dayîn tê fêmkirin ku rêxistinên Kurdan jî ev mijar xistiye rojeva xwe. Kurd vê demê dikarin çi bikin? Yek, demildest lijne yan jî saziyeke neteweyî ya damdar were ava kirin. Ev sazî dikare ji temsîliyeta her parçeyan wek hev were diyar kirin. Rêxistinên sereke yên ku temsîliyeta Kurdan dikin kêm zêde diyarin. Li gorî rewşê hejmarek dikare were diyar kirin. Dudu, ev lijne ji bo çar dewletan helwesta Kurdî diyar bike. Mafên herî kêm divê çi bin wekî helwest aşkere bike. Wekî mînak dikare bê gotin ji bo çareseriyeke mayîn de Kurd li nav sînorên kîjan dewletê bijîn divê mafê wan ê perwerdeyiya Kurdî temsîliyeta wan a siyasî were naskirin. Sisê, bangawaziyeke li rêya giştiya cîhanê bike. Divê bangawaziyê de ji bo Kurdan bi gelemperî çi tê xwestin were diyar kirin. Her wiha xwesteka ji Kurdên dîasporayê jî werin vegotin. 4.
Encamnameyeke ku ji ber pirsgirêka Kurdî nayê çareserkirin çi zehmetî tên jiyîn biweşîne. 5. Ji bo rêxistinên Kurdî bangewazî û helwesta yekîtiya neteweyî diyar bike. Xebata pêkanîna Kongreya Neteweyî bide destpêkirin. 6. Komîsyoneke teng ji bo saziyên navneteweyî re danûstandinan bike were pêwirdarkirin. Ev xal dikarin werin zêdekirin. Lê ya muhîm ew e ku helwesteke Kurdî ya derkeve holê. Ji geşedanên dawî hat fêmkirin ku hem dewletên herêmê hem jî hêzên neteweyî di pêşeroja rojhilata navîn de naxwazin cih bidin Kurdan. Desthilata hegemonîk dixwaze di ser dewletên heyî de têkiliyên xwe xurt bike. Di krîtera desthilata hegemonîk de demokratîkbûn tune ye. Dixwaze dewletên newaz ên ku ji navendê têne birêvebirin bi pêş bixe. Destpêkê nakokiyên li nav dewletê bikartîne. Dema ew hêz lawaz dibin, li gorî xwe piştgiriyê dide desthilatê. Li Efxanistan, Libya û Sûriyeyê heman tişt kir. Ji ber ku Kurd bi hev re tev nagerin, her carî hinek mafên Kurdan tên astenkirin. Di 30 salên dawî de Gemzê de başxerab Kurdan hinek rêbazên çareseriyê bi pêş xistin nîşan dan ku di rojhilata navîn de hêzekin. Lê niha tê xwestin ev çareserî ji holê were rakirin û Kurd bêtemsîliyet were nîştin. Berî 100 salî bide ku dolaban Kurd bê statû hatin nîştin. Niha jî tê xwestin Kurd wekî kes werin naskirin, lê ne wekî netewe. Ji bo pêşiya vê rêbazê weregirtin, ev xalên li jor min anîne ziman girîngin. Kurdan bi sek naxwe nîşan da ku ew di sed sala 21 de nûneriya wijdan û exlaqê dikin. Ji ber vê Kurd êşê dikişînin, lê ev ne tiştek xerab e. Ya muhîm ew e ku Kurd vî wijdan û exlaqî veguherînin tevgereke gerdûnî. Şerê Kurdan, têkoşîna Kurdan, bêdengiyê li hemberî planên qirêj hinek şikand. Bi helwesteke yekbûyî dikarin pêşengî bikin ku hemû kesên xweyî wijdan biaxivin û hêzên qirker mecbûr bimînin ji planên xwe gav bi paş ve biavêjin.